Wey, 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 Feyruz kuştin, Feyruz kuştin, Feyruz kuştin, Feyruz kuştin, Feyruz kuştin. Digo Feyruz bawo tavî ke berfê yeke vê baranê li me di xweş xweşa di heylo biray. Wê Feyruzê birasyarê qatil rabû bejna xwe çekan sîlaha dineqişand heylo biray. Lolo bawo wexta derbekê verî çavê te yê melek dan te jina xwe te reca ji kê re dê weşand heylo bira Feyruz biray. Feyruz, Feyruzê Felemez. Di sala 1932 dan de li gundê Pinaşya Panosê ji dayik dibe. Dema çaxê leşkeriyê tê naxwaze here leşkeriyê, tê girtinê. Çendekî girtî dimîne zindana Wanê de. Dûr re ew û hevalekî xwe fîrar dikin, ji wê şûndatir êdî fîrar û qaçaxe çiyayê Qertewîn, Sîpan, herema Panos û Milazgirê. Feyrûz xortekî zerîn û bejinbilind û bedew e. Dilê wî dikeve famîleyê. Famîle jî famîle ye ha. Keçikeke pir bedew e. Feyrûz xazgîniya dişîne, ji ber ku Feyrûz fîrar û qaçax e, malbat naxwazin keça xwe bidinê. Famîle derdikeve li hemberî malbatê, dibêje hûn min nedin Feyrûz ez ê pê re birevim. Malbat jî bêçare didinê. Ji wê şûndatir Feyrûz û famîle bi tev çiya û baniyan e. Fîrar û qaçax in. Dema famîle du canî dimîne, Feyrûz wê tîne gund dihêle. Feyrûz dema li bintara Kirrê Kifiriyê gundekî Milazgirê mêvan e xeber tê. Dibêjin dora gund hate pêçandin. Direve û gund der tê. Dema kirre dibîne erebake ga tê, zarek daco, jinek cem rûniştiye, siyarek jî li kêleka erebê ye. Ji siyar hespê wî dixwaze. Dibêje bextê te de me. Min îro qatil bi xwe re nehaniye. Hespê xwe bide min ez xwe bavêjim Çiyayê Qertewîn, ez ê hespê te berdim bira şûnva bê ber derê te. Ger ku nehat, ez ê sibê hespê xwe yê qatil bînim ber derê te bihêlim. Siyar hespê nadê. Dema li gel wî vediqete, diçe qereqolê îxbar dike. Qasekî şûnda dora wî tê pêçandin. Jê re dibêjin teslîm be. Lê na. Ew ê nebe. Diqîre dibêje na. An ez ê koka we biqelînim an hûn ê min mirî hildin. Gulek diteqe, zindarekî parçe kevir diqete û tê çavê Feyrûz dikeve dirice çavê wî. Ji wê şûndatir şerekî bêeman diqewime û Feyrûz tê kuştinê. Rê da tê ye çiqa bi lez e Heylo bira Lolo bira siyarê bozê dêl gevize Heylo bira Feyrûz bira Divê ew kê hatiye kuştinê û nas nakin Feyrûzê kurê Felemeze Heylo bira Feyrûz birayê. Meytê Feyrûz tînin navenda Milazgirê. Gundê Şebo Dilşaya xwişka wî mêr bûye. Diçin wê tînin. Dilşa ku Ezîzê ber dilê xwe bi wî halî dibîne lal dibe. Xwişk bi gorî di cemê de dimîne. Xeber nade. Diçin gundê Pinaşya Panosê bavê wî Felemez tînin. Felemez bêrîka xwe da destmala xwe derdixe, xwîna ser rûyê kurê xwe hildide. Peyra tembalîka wî ya şe dike û simêlê wî ba dide. Ji fermandar re dibêje ku malxerabno We çaqê mişivî mêrxasî kir, lew mêrê roja teng bû. Meytê kurê xwe hildide tîne Panosê, gundê Pinaşya Panosî hildişin gund hewrze çêdibe. Jin şalpê xwe davêjin rûyê xwe vedirojin. Zêl zêlî dikin. Xwîna sor da dihêlin. Ji Dû kuştina Feyrûz êdî famîle bedeneke bê rih. Çend salan şûnda xwazgînî çêdibin. Lê famîlê sond xwariye yê ser Feyrûz ra tu carî mêr neke û destê kesî destê wê nekevin. Diçe yekî kinik, yekî cûce dibîne. Dibêje ez ê bi şertekê te bikim. Tu ê min ji vê wêrana panosê hildî bivî. Êdî bila erdê vî welatî min heram bin. Wisa jî dike. Bi wî re dizewice. Ew jî wê hil dide û dibe. Dibêjin ji sala şûnda famîle Edeneyê dîtine. Zar jî ji wî jê çê nebûne. Bi şertekê jê re zewicî bûye. Duê destê xwe nedî destê.